Dibêjin jinekî ji mêrê xwe pir acizî dikir. Ji ber serkêşiya mêrê xwe hew li ber xwe da. Ji bo gilya halê wî bike çû ba melayekî. Piştî derdê xwe tev ji mela re got, got daxwaza min ji te ev e. Ez dixwazim tu niviştekî wisa ji mêrê min re çê bikî ku heta sax be dengê xwe li ber min hilnede û ji bo daîm exlaqê wî xweş be. Mela ji ber ku bi sal û zemana guh dabû giliyê jin û mêra, bûbû pisporê van tişta. Ji jinikê re got, Ez ê niviştê çê bikim, lê belê şertekî min heye, divê tu pêşî wî şertê min bi cî bînî. Jinikê got, Kerem ke mela, şertê xwe bêje, tiştê ji min bê ez ê bikim. Bes bila mêrê min ji min re baş be û qedrê min bigire. Mela got şertê min ev e. Tê herî li nav daristana bigerî, şêrekî bibînî û tayekî mû ji pişta stûyê wî vekî û ji min re bînî. Ez ê wî mûyî têxim nav niviştiyê û bidim te. Xwedê hez ke wê mêrê te pir baş be. Heke tu karibî vî şertê min pêk bînî, Ez ê mêrê te ji te re bikim mîna mirovekî nîvkuştî û wî bi her du dest û mila bi qolonê xaniyê te ve girê bidim. Ew ê daîm bi gotina te bike û tu çi jê re bêjî wê bêje ser ser û ser çavê min re. Baweriya jinikê bi vê gotina mala hebû, hema rabû û got va ez ê herim, heta ez mûyekî ji pişta şêr venekim ez nasekinim. Jinik çû nav daristanên ku ajalên hov û har tê de dijiyan, bi şev û roja li wan dera li şêrekî geriya. Piştî demekî dirêj ji nav daran dengê çirpîna lingekî hat guhê wê. Çawa berê xwe dayê dît wa şêrekî birçiye bi alê wê ve tê. Hema bi lez ji wir baz da û xwe jê xilas kir. Lewra şêr birçî bû, dema wê zeft bikira nedihişt ava dinyayê bigije devê wê. Jinik rabû çû ji malê hinek goşt bi xwe re anî û hat wî ciyî. Ew goşt ji dûr ve avêt ber şêr û xwe da aliyekî. Roja dudiya dîsa çû hinek goşt anî ew jî avêt ber şêr. Roja sisê û çar û pênca bi vî awayî heta heftiyek di ser de derbas bû. Êdî şêr hînî xwe kir. Dema wê didît êrişî wê nedikir. Lewra jinikê bi wê qenciyê mineta xwe xist ser şêr. Û devê wî li hêmberî xwe da girêdan. Her roj hêdî hêdî nêzîkî wî dibû. Dema nêzîkî şêr dibû, xwarin didayê, serê wî miz dida, ava wî didayê, destê xwe ser pişta wî de dibir dianî. Hingî qedrê şêr girt û li berê ket, şêr jê re bû mîna pisîka nav malê. Rojekî şêr di xew de çû. Jinikê firset dît û hema destê xwe avêt pişta stûyê wî çengek mû jê vekir. Çend meha bê sekn û bê navbir li ber xwe da heta gihişt mirazê xwe. Bi kêfxweşiyekî mezin ew mû anîn û hat ba mela. Got mela, eva min şertê te pêk anîn. Te tayek dixwest, ji bo tu mêrê min baş girê bidî, min ji te re çengek mû anîn. De kerem ke dora te ye, zimanê mêrê min li hêmberî min bide birîn û bila car din bi qêr û qerebalix bi ser min de neyê. Mela dema ew pirça şêr di destê wê de dît ji xwe re heyirî ma. Jê re got xwişka min î hêja. De ka kerem ke rûne ez ê çend gotina ji te re bêjim. Jinik rûnişt û mela bi vî awayî dest bi xeberdanê kir. Got vêga mêrê te dibe ku mirovekî xerab û xebîs be, baweriya min bi gotina te heye. Lê belê mêrê te çiqas xerab be û hov û har be, dîsa jî mîna şêrekî birçî nikare zirarê bide te. Ev çend mih derbas bûn tu çûyî ji daristanê te şêrekî birçî dît û te qedrî wî girt. Te nan û ava wî dayê, serê wî û pişta wî miz da, heta ku ew şêr ji te re bû mîna hevalekî dilşewat. Tu berê ji tirsa wî diraviyayî. Lê dema te xwe jê re şîrîn kir û te qedrê wî girt, êdî tu jê netirsiyayî. Hûn li ba hev diman, heta ku te çengek mû ji stûyê wî vekirin, dîsa jî zirara wî negihişt te. Min bawer nedikir tu karibî ji pişta şêr tayekî mû vekî. Ev ne karekî hêsan e û ji xwe min bawer nedikir tu nêzîkî wî bibî. Madem tu wisa jinekî jîr û jêhatî, eger tu nîvê wê xizmetê ji wî hirçê mêrê xwe re bikî, ez bi her sê herfê qesemê son dixwim ku ew mêr hew li ber te radibe û heta tu sax bî ew ê qedrê te bigire. Gelî xwişkên hêja û birûmet. Di vê çîrokê de ji bona we rêbazekî pir girîng heye. Eger hûn jî di bin bandora hirçê bi pirş de bin, vê şîreta mela ji xwe re bikin guhar têxin guhê xwe. Bawer bikin ev şîret ji bo we ji guharê zêr çêtir e. Eger hûn di nav mala xwe de jiyanekî bi xêr û xweşî bixwazin, hema bi çend gotinê xweş bin jî qedrê mêrê xwe bigirin. Çiqas hûn ji wan aciz bin, dîsa jî kîn û rika di dilê xwe de nedin nîşan û bi dengê bilind nebazin nav çavê wan. Erê hinek mirov hene nehêjane hûn silava Xwedê jî bidin wan. Lê ji bo aramiyê bi serê lêva be jî hûn dikarin çend gotinên derewîn bêjin û derbas bin. De bimînin di xweşiyê de.